Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Ha, Rojbaş. Rojbaş, kompüter işlere lazım e. Kompüter jime lazım e. Tu kompütereke çawa dixwazî? Tiştek baş be ya. Ew kompütera ber te pir baş e. Ava. Bevelle. Wallah. Çıkazı. Ew kompütereke modela nû ye. Gelekî baş e. Pentium 5. Çıpınç. Pentium. Allah Allah. 5 GB remavê heye. Vaa. Başa. Fiyatı 3 ye. Ez bi ev kompüter pir baş e ha. Ji Amerîkayê hatiye. Jiku hatiye. Ji Amerîkayê hatiye, Amerîka. Riyakağındaki çoğu bu hatiye Diyarbakır'ı ya. Na, me ji bo müşteriyên mîna te anî vêderê. Müşteriyem bir amin. Ji bo müşteriyên mîna te ye ev kompüter. Espas. Kompütera baş, ji bo müşteriyên baş. Le xuyaye. Vallahi başa. Fiyatı 3 ye. Pıçıya kalu. O performansa vê kompütera jî pir baş e ha. Binêre rengê wê spî û reş e. Xweşik e. Dîzayna wê modern e. Modern. Ew dibêjin ya modern. Kurdî çava dibin? Modern. Yani nûjen. Allah Allah. Nûjen. Kompütereke nûjen e. Kuru kişan zamanı kazdık. Kat teştek fem nakir. Ev kurmancı ye. Kurmancı ya modern dibêjin jî re. Pere. Çıkaz perez dixwazi. Uya becacım re. Oh. Pıçıya. Ev kompüter pir erzane. Prezane? Pir erzane. Prezane. Erê wî? Allah. Fiyatı 3 ye. Pir erzane ji bo te kompütereke wiha pir baş e. Hema bikire û bibe. Tamam. Çıkaz dixwazi. Fiyat paha. Ya tu li buhayê wê nepirse. Li fiyetê wê nepirse. Ev kompütereke pir baş e. Kompütereke wiha hema mirov napirse û dibe. Tamam mı fam kir le. Te belaş bidî. Bine dîzayna wê çi qas xweşik e. Pentium 5. Rema wê bilind. Dîzayneke süper. Performans, internet, e-mailan di yek carê de bişîne û bavêje. Xuyaye. Tamam. Pıçıya uya beje. Pere te dedim. Ez hep bikirin. Erzane lo erzane ne kadar çixwara? Çıkazı. $2500. He? Çıkaz. $2500. Ev kompüter bi $2500 ye. Kompüterle Amerika atiye. Ji Amerika atiye le emla Amerika ne? Dolar çiye. Varaka. Çıkaz varaka dike. Dike $2500 dolar bidü dike 5000 waraka. Vah. Çıkaz. 5000 waraka. Yani $2500 lo gava mirov dibêje waraka pir buha xuya dibe lê ne buha ye. Ne pır vahaya. Na ev kompüter ne buha ye pir erzane. Kamka. Pere min tune az fakirim az khana karım tış da var ne karım bidim. Pır vahaya. Bise em bazar bikin. Bazar bakın. Tu ji ku yî? Ez dersim mi? Tu ji Dêrsimê. Dêrsim welatê şêran e. Vallahi rastı. Başa. Kesên mîna te ji Dêrsimê kompütereke baş layıqî wan e. Layık meye? Layıqî te ye. Ji bo te ji $2500 ez ê daxim $2450. Binêre çi qas erzan e. Yani penc. 2005 Dani 2000 Ji $2500 ez dikim $2450. Min ji bo te $50 naxwazim yani. Ez ji bo te $50 naxwazim. Tam maraka şavuna $5. Te her malamını. Na be. Pır bahaya. Ka bise. Ne karım? Ne buhaye bira. Rastı başa. Kompüter başa. Li vakas paramın tunan. Başa. Ka bise ez ji bo te fiyetekî çê bikim. Tu xwendekarî? Xwendekarım. Oo tamam. Tu xwendekarî.
Ez ji bo te 200 dolarê din dadixim. Ji bo te bila bibe 2250 dolar. Spas dikim de disa jinabe. Pir baye. Ev ne Nikarim. bahaye, pir erzane. Na nikarim. Ana tu vê kompîterê naxwazî. Dixwazim çawa naxwazim. Ha. Jêviyan naxwazim. Pir baye. Tu Kurdî. Çawa Kurdum. Tamam, madem tu Kurdî ez 500 dolarê din dadixim ji bo te. 1750 dolar. Baş e. 1750 dolar. Gotina wî bile 2 saatan digre. Pir na. Na nikarim. De Pir baş baye. e. Ji bo xatirê te. Bo xatirê Camerî, min. Erê. Tu weke yekî gelekî jîr û zana xuyayî. Ji bo xatirê te ez 250 dolarên din jî dadixim. Bi 1500 dolarî. Binere dike 3000 wereqe. Min ji te re 2000 wereqe daxist. Ne? Madem tu pirtûkên Kurdî dixwînî. Madem tu dinivîsînî ji bo te ev kompîter bi 1250 dolarî. Baş e. Binere pir erzan e. Nêvî daket. Na. Xapxa gotiye bêjî belaş e lê na. Ne te Belaş hayatı ne? ko. Ji kesî re nebêje ha. Na nabêjim na. Aha ji bo xatirê te tu lawikekî xweşikî, delalî, jîrî, zanayî, tu muzîka Kurdî godarî dikî, tu pirtûkên Kurdî dixwînî, tu Kurdî, tu ji Dêrsimê yî, ji bo xatirê te ev kompîter bi 500 dolarî. Na. Disa nabû. De baş e. 300 dolar. Çiqas dolar? 300 dolar. Vallahi xavuştara rastî bêjim. Ez xandekarim. Binere. Mitune. 250 dolar. Vallahi bidil germi. Serserimini, serçavimini. Tamam be. Tamam be. Ne be? Mıgırt. Bibe. Bu be kaşı. Bibe. Çi bu? Xêr û xweşî be. Pîroz Spirozdikim. beştara. Bu be kaşı. Ez Bibe. bazdım. Bibe. Ez bazdım. Îroj em ê fêrî peyveke nû bibin. Gava ku mirov diçe dikanekê, mirov bixwaze ji xwe re tiştan bikire. Mirov pere dide, mirov tiştan dikire. Lê berî ku mirov pereyan bide û mirov tiştekî bikire, mirov li fiyetê wê, li bihayê wê dipirse. Ne wiha? Mirov dibêje ev bi çi ye? Ev bi çi ye? An jî ev bi çi qasî ye? Ev bi çi qasî ye? İja di İngilizî de jê re dibêjin how much is this? Much. How much? How much is this? Bi Fransî jê re dibêjin combien ça coûte? Combien ça coûte? Bi Kurmancî jî em ji bo vê yekê bi çi an jî bi çi qasî an jî bi çendî bikartîn. Çendî? Em dibêjin ev bi çi ye? Ev bi çi qasî ye? Ev bi çendî ye? Ev pirtûk bi çi ye? Ev pirtûk bi çi ye? Ev Pirtûk Pirtûk bi çi ye? Çiqasiye. Ew jî dibe. Ev pirtûk bi çi ye? Ev pirtûk bi çi qasî ye? Ev pirtûk bi çi qasî ye? An jî ev pirtûk bi çendî ye? Ev Ev pirtûk Pirtûk biçendiye. çendî ye. Hingê mirov pereyê wê dibêje. Mirov dibêje ev pirtûk bi 5 wereqa ye. Ev pirtûk bi 5 wereqa ye. Ev Pirtûk bi 5 wereqeye. Gava ku pereyê wê pir be, mirov dibêje ev pirtûk buha ye. Ev pirtûk biha ye? Ev Pirtûk pir buha ye. Belê, gava ku pereyê wê hindik be, mirov dibêje ev pirtûk erzan e. Ev pirtûk erzan e? Ev Pirtûk erzan e. Erê, we fam kir? Belê. Belê. Tu müzika çi godarî dikî? Kurdan. Yeşivan perver. Helbestan jera dişinim. Tu müzika Kurdî godarî dikî? Müzika Kurdî godarî dikim. Tu helbestan ji kê re dişînî? Yeşivan perver ra dişinim. Aynur ra dişinim. Metin Kemal Kahraman ra dişinim.
Ya şimdi min heye Mikail Hasan jora düşünüm. Hemû racı. Jmun bavar ne ki telefona ona kapı perse. تو هلبستان جی محمد شیخ و راجی دشینی Mehmet tabi. Per hozane çetre. Hunermendeki mezine. Çepir hazıkım. Hevenek delale. هلبسته خود تو جوی را دشینی İmişteraku halutumun ne bavari? محمد شیخ و نمریه Ve kardeşim ramaka şeke. Ken gümriye? محمد شیخ و وای 20 سال چه بو مریه خودش ترازی Ebek kura yapıyor. Navi ucu Mehmet Çoko'ya ya. Ha, Navi tamam. kurtiye. Ben Tamam. jura düşünüm le. Yeberim nas nakır. مادام تو هلبستین خو جبو سترانین کره آپی محمد شیخ و دشینی He? از جبو ته هنکی دینجی داخم Başe. باشه اف کمپیوترا خوشک مدرن به دیزاین که سوپر پنتیوم 5 رماوی نزانم چند جیگابایت مهازه نزانم 5000 و کپاسیته یاوی 500 جیگابایت جیته ده هست تو دکاری موزیک کو داری بکی تو دکاری ویدیو یان تماشا بکی تو دکاری لسر اینترنتش خوره به تاولا بلیزی و نزانم چی بلیزی و تلویزیون تماشا بکی تو تلویزیون تماشا دکی Çava nakım. Televizyon temaşın kare mi ne? او تو دکاری تلویزیون جی تماشا بکی جبو سر کامپیوتری؟ حمول سر کامپیوتری Nanmacı çedike. تو دزانی He. تو دکاری به کامپیوتری به کچکان را صحبت جی بکی Vah. Vallahi pırtıştık başı. او جبو تا همو کچکین وی باجاری پیدا دکه و جوان را ایمیلان دشینه Hop hop. خوب خواه Vah. تنه تو ببیجی به تو کچکین چاواد خوازی Şu tıştaki başı bremen. جی کسی را نبیجه ها Ne bejim ne? آها جبو خاطره تا تو لاوکه کی خوشی کی دلالی جیری زانایی تو الموزیکا کردی گوداری دکی تو پرتوکین کردی دخوینی تو کردی تو درسی میی جبو خاطره تا اف کمپیوتر به 500 دلاری Ne? Dısa ne bu? دیسه بو های Tavakas got mu go na kıza kaçtı demin. Ne kıza ne demin? Sarık şey dibezi kompütür pençli çıkaz takı çıkaz. مانه کردی جبونامه مانه